Ben daha meyvanê xwe ne were em ê dest bi westana xwe bikin. Berê dem baş mêvanên hêja mêvanekî me hêja heye îro wê mêvanê bername me belê mamoste li gel pirsgirêkê teknîkî hebû divê qey çareser bû. Tamam, dengê te tê. Dengê te jî baş tê û gelek bi xweş jî tê dengê te. Kamera Tamam. xwenkî em ew bikin. Va baş e. Gelek baş. Ji ber minkî pirsgirêkê teknîkî bi rastî mekî dereng dest bi weşanê kir. Di serî de em lêborîn ji mêvanê xwe dixwazin. Di vê bername me ya yekemîn em bêjin ku me vê sezonê ez pêkiriye mêvanekî minî gelek hêja û gelek em bêjin bingeheke tê xwediyê têr û tije heye. Mamoste hêja civaknas İrfan Yorgun e. Mamoste tu bi xêr hatî weşana me. Nav xêrê rabî, şev baş, êvar baş. Ew ku me guhdarî dikin, temaşe dikin, gişara jî êvar baş. Ew jî giş xêr hatine. Spas dikim. Mamoste hinekî mamoste İrfan tu dikarî bi me bidîn naskirin berî ku em dest bi weşana xwe bikin. Erê. Navê me İrfan, paşnavê me Yorgun. Ez ji bajarê Sêwrekê hatim dinya. Perwerda em bêjin destpêkê wira da mixwend. Dûra li Diyarbekir Amedê, li Rihayê jî perwerdeyê dinê me dewam kir. û em bêjin üniversite jî açık öğretim fakültesi, Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi beşa felsefe. Aliye yani ser felsefe lisans mekir. Dûra jî Gaziantep Üniversitesi ser pedagojiye salekî mixwend û dûra jî zaten berê jî di nav gel da işte alî em bêjin hinek xebatên sivîl toplum yani hinek xebatê siyasetê jî Civakî. Belê. Civakî hebû. Dûra di nav felsefê da işte pêwîst bû yani em bêjin ser ciwak, ser xusûsiyetê ciwak mi got ez hinek da ser vira yani em bêjin disiplînê di bin felsefê da felsefeya ciwak felsefeya ciwakan bişuxulin û va nêzîkî heft heşt sal e di vî alî da xebatê me heye. Di nav vê xebatê da işte demekî şûn da hinek mevra da işte ew em bêjin hinek tiştê em bêjin lêkolîn dawî me derxist dû ya işte pirtûka yekemîn me derxist. Berê aslında navê wî ya değişim sosyolojisi bû. Ji ber ku mesela heya ana ser civakê gelek fikir hebûn zaten. Em bêjin pozitivîzm mesela aliyê sosyolojî da gelek
em bêjin tişt derxist holê dûra hemberê viya işte aliyê dinê da em bêjin aliyê sosyalîzmê da jî Marksîzm yöntemekî dinê derxist diyalektik tarîsel materyalîzm bi giranî ser van xetana ser civakê pir lêkolîn em bêjin alanê felsefê da pir xebat çêbû tabî îro em ketinin merhelekî dinê yanî dinê da rewşekî nûh çê dibe diqewime yanî pêwîstî heye ku em hinek da fikrê nûh ve va guhertinek îro çê dibin em wana daha baş fehm bikin çünkü va yöntemê berê tabî mesela temamî neyanişin fakat têr nake çünkü zanebûn her ki dere xwe nûh dike her ki dere xwe nûh dike her ki dere dikeve merhelekî nûh tabî bi viya jî îcab dike ku em jî yanî fikrê xwe ramanên xwe hertim nûh bikin ji ber ku em pirsgirêkê rojane bikanin hel bikin ya jî em bikanibin fehm bikin ji bo ya ana hêdî hêdî değişim sosyolojî aslında di nav disiplînê felsefê da metodolojiyekî nûh yanî pêş dikeve di vira da jî di nav vî metodolojiya değişim sosyolojî da işte ez jî dibêjim ez jî hinek em jî qatqî çêkin yani em jî hinek di aliyê me da em bêjin di aliyê rojhilata navîn da em jî hinek qatqî çêkin ji bo viya pirtûka yekemîn ikinci baskıya wiya mekir navê wiya toplumların değişim sosyolojisi va cilda yekî du diya jî ser dişuxulin em ê wiya jî derxin û bi vî rengî em dixwazin yanî ramanên nûh bi ramanên nûh bi pêmkerdina nûh em xwe nas bikin civakê nas bikin derdorê mesela me guhertinek diqewim em wana nas bikin armanca me vayê ya Belê mamose bi rastî te gelek xevatê xwe ku ez zanim bi berhemê te têrî tu je berhem hat gelmi jî em bêjin piranî til ser civaknasiyê ekî civaknasekî Kurd em bêjin gelek bi berhemên zêrîn te mora xwe li bin xistiye bi rastî tu gelek jî serê xwe li ser em bêjin wisa em bêjin ku dîroka gelê xwe dîroka heremê taybetî jî dîroka girê miraza hinekî wê jî te serî li serê êşandî em herin girê miraza ka hinekî qala wê dîrokê ev hezkirin em bêjin ev xevat ev çavkanî ev xizmet hinekî me ji me re qala wê xevatê bikîte rast e ana em bêjin girê miraza ziyareta ez jêra ez van ciyan ra ez bi xwe dibêjim ziyaret ji ber ku mesela va ziyaret di vî coğrafyayê da pir hene mesela herema Rihayê bêjin Diyarbekirê herema Merdînê yanî herema em bêjin Bakûra Mezopotamyayê ya jî işte va çiyayên Toros û Zagros qawîsa wira van ziyaretana pirin yanî em karin bêjin belkî di nêzîkê her gundî ta van ziyaret hene yanî ji bo ya girê miraza rastî jî mesela tiştekî nûh derxist holê hinek em bêjin va fehmkerdinên êcivakî jî hinek hate guhertin yanî dû viya hinek hate guhertin hinek tişt jî hinek daha xweş ciyê xwe girt em van ziyaretana em kanin mesela di va pêvajoya guhertinên
civakî da yani kuderê em vana têxin kuderê ser vira pir nîqaş tê gotin. Mesela berê digotin işte ciyê ku çandî hebe, ciyê ku em bêjin şivanî hebe ancak gund bi vî rengî ava dibin. Yani digotin mesela ew gelê nêçirvan û berhevkar ewana nikanin gunda çêkin. Yani em bêjin ew ê wana da xusûsiyetê wana da va tune bû. Fakat va girê miraza wekî wiya em bêjin girê Keçelê, Qerexian Tepe mesela derdorê Rihayê da bi vî rengî 12 ziyaret ana hatî tespît kirin û ser vana hîn lêkolîn devam dikin. Li aliyê Mêrdînê Boncuklu Tepe heye. İşte em bêjin li aliyê Diyarbekirê Amedê Hesenkeyf heye. Em bêjin girê Kortik heye. Yani girê Fila heye. Vana giş ciyê mühim in. Yani di xebatên arkeolojî da em bêjin keşfên buluşên nûh in. Ji ber ku vana işte em bêjin nirîna dîrokê da hinek guhertinê bingehîn çêkirin. İşte girê miraza çiyê mesela pir nîqaş hene hinek tişt herki dere hinek daha net dibe hinek tişt jî hinek daha ji wiyara lazim e yani hinek daha lêkolîn lazim e. Berê mesela girê miraza em kanin bêjin diva guhertinê civakî da demên xusûsî hene. Yani va guhertinên em bêjin bingehî hene, guhertinên nîcelîk hene. Girê miraza diva guhertinên civakî da em bêjin dema avabûyîna civakî nûh. Dema avabûyîna civakî nûh. Tevayî mesela ew tiştê ku arkeolojiyê ki wira derdkevin holê ji me ra van tiştana ew dike. Yani em kanin vana bi vî rengî bixwînin. Vira da çi ava bû? Mesela vira da ew ê avabûyîna çi çêbû? Avabûyîna em bêjin di aliyê kulturê da, di aliyê çand da di dema paleolîtîkê derbasê dema neolîtîk çêbû. Yani wira da kulturekî nûh hate çêkirin. Em bêjin civakî di aliyê civakî da çi çêbû? Heya vî demê gelê em bêjin qilanên mirovatî bi rengekî em bêjin nêçirwanî û berevkarî aboriya xwe çê dikirin. Yani mesela gund tune bû, bajar tune bû. Ewana cara yekemîn di tevayî cîhanê da yani ciyê en kevn gundên en kevn ziyaretên en kevn vira da hate dîtin. û di nav vana da mesela girê miraza ana yani kevne em bêjin dîsa yeni mahalle ziyareta yeni mahalle di nava Rihayê da ye. Vana kevnin em kanin bêjin dîroka vana 12,000 sal berê çêbûye. Ha vira da jiyana gundîtî ava bû. Jiyana gundîtî ava bû. Hêdî di jiyana gundîtî da em bêjin teknîka neolîtîk çêbû. Ji teknîka paleolîtîk derbasê teknîka neolîtîk çêbû. Mesela paleolîtikî da qilanê paleolîtîk bi kevir ve li kevirê dinê dixistin ji xwe alet çê dikirin. Ji bo nêçirwanî, ji bo işte mesela tişt mişta berevkirin ji xwe alet çê dikirin. Teknîkê wana çi bû? Teknîkê wana kevirekî li kevirê dinê dixistin. Ji bo ya mesela wiyara dibêjin paleolîtik yani em bêjin teknîka kevirê êkevne. Fakat di girê miraza da teknîkekî nûh çêbû. Wira da mesela ev kevirê jêra dibêjin kevirê bîleyî taşî.
tevre tuşkirine hat derxistin va çi va mesela teknika ji kevre dine xistine ve alet çekirin teknik derbası edi da alet yoku hinek da tuj dikirin. Türkiye'de dibêjin sürtünme tekniği hate çekirin. Va sürtünme tekniği de kültürda em bêjin çanda rewşekî nûhü. Ji bo ya mesela dibêjin neolitik. Ji bo ya dibêjin neolitik. Aletê ku di girê miraza derdkevin holê giş teknîkekî nûh ve çêbûye. Ji em bêjin sürtünme ve çêbûye. Êdî tenê lêxistin ve çê nebûye. Mesela ew heykelek wira hatî çêkirin, ew resmek wira hatî çêkirin. Ewana eger va teknîka sürtünme çê nebe em bêjin teknîka em bêjin ev kevirê qelem eger tunebiya ewana nikan bu ewana çêkirana. Ji bo ya em dibêjin wira da teknîkekî nû heye êdî teknîka di çêkirina kevir da merhelekî nû va guhertinekî em bêjin bingehiyê nîteliksel guhertine. Fakat mesela pirsgirêk çi ye? Dibên ya wira da teknîka neolitik heye. Çünkü mesela ew alet edewatê wira hatî dîtin vana hene. Fakat wira da çandî tune. Yani em bêjin cotkarî tune. Wira da şivanî tune. Va tiştekî yani balkêşî işte. Bigiranî ser viya nîqaş têkirin. Normalde mesela heyana çi digotin? Digotin teknîkê ku ciyê ku em bêjin aletê ku neolitik ciyê hatî dîtin gerek wira da çandî û şivanî jî hebe. Fakat gelê girê miraza tu cara derbasê ew nebûye yani. Derbasê şivanî û çandî nebûye. Mamose dengê te qutbû di deng dankî pirsgirêk heye. Gel telefon ji te re dibe hatibe. Ve ji wî ve jî. Erê em dubare cardin ew bikin wê wisa ew tir bibe. Yani wira da girê miraza em bêjin va ziyareta girê miraza işte ziyareta girê Keçelê yani Qereşantepe işte ziyareta em bêjin Yeni Mahalle Balıklıgöl ya jî ziyareta Sayburç yani vana ziyareta işte em bêjin Boncuklutepe işte ziyareta girê Kortik wira da hinek ziyareta da mesela dura derbasê çandî û şivanî bûne fakat ziyareta girê miraza da derbasê çandî û cotkarî nebûne. Ewana jiyana xwe ya em bêjin nêçirwanî û berevkarî ew kirine yani parêz kirine derbas nebûne fakat di aliyê teknîkê da jî derbasê teknîkê neolitik bûne. Yani va mühim e demek ki mesela Serbiyam kanım van tiştana derken civakê ku de em bêjin va qawîsa çiyayê Toros û Zagrosê da jiyan kirine de em bêjin berê viya 11 sal berê viya işte 12 sal aslında vana yekemîn derbasê jiyanekî gund bûne. Jiyanê gund bûne. Yani awana gunda ava kirine. Fakat di nav vana da berê gundê ne çandî û em bêjin cotkar û şivanin. Gundê nêçirvan û berevkarin. Nêçirvan û berevkarin. Di nav vana da ê ku destpêkê derbasê em bêjin cotkarî û şivanî bûye gundê çemê helan e. Gundê çemê helan. Çemê hola. Mesela gelê wira ra dibêje çemê hola di pirtûka da jî
حلان چمê dibêjin. Belê. Helan çemê dibêjin. Wira da di nav wî gundî da mesela demekî dirêj ewana jî jiyana xwe ya nêçirwanî û berevkarî domandiye. Ewana dawam kiriye. Feqat di dawî da em bêjin di berê mîladê 8000 sal di wî demî da êdî yawaş yawaş derbasê em bêjin beraz yani xos ewiya şivaniya ewiya kirine. Şivaniya ewiya kirine. û du wiya em bêjin newala çolê êdî pez ew pezkuviyê berê wana êdî ew kirine. Yani hatine kêriya wana çêkirine. Êdî wana xwedî kirine. Êdî yawaş yawaş bi wana ve jî derbasê em bêjin çandî bûne. Mesela genim, işte genim, nîsk, nok, êdî ew em bêjin heywanê ku van tiştan ew xwariye ew tiştê wiya jî bi wana ve êdî ewana bi xwe çandina wiya kirine. Çandina wiya kirine. û êdî mesela derbasê aboriyekî nuh bûne. Aboriya em bêjin nêçirwanî û berevkarî derbasê em bêjin şivanî û cotkarî bûne. Tabî bi viya ve jiyanekî em bêjin aliyê civakî jî jiyana gundîtî êdî ewana çêkiriye. Jiyana gundîtî. Yani êdî artık mirov ew em bêjin qilanên mirova êdî derbasê bi gunda ve. Yani gund derbasê em bêjin malbatî bûne. Derbasê malbatî bûne. Yani gotina xweşbîra nekê lêborên wekî pirsek ji heval kiriye velê Elî em ê silavê xwe ji wî re dişînin gotiyekî 12 cihê din yê wekî girê miraza hene li ser wan xevat hene gelo tên meşandin û adiya ji hevalê me darûn wî silav kiriye silavê xwe ji wan re dibêjin 12 cihê din hene gelo û xevatek li ser wan heye serçava ez jî silavê xwe dişîrim mevaran. Tabî mesela di nav Rihayê da xebata em bêjin ew ziyareta ki di nav bajar da Balıklıgöl yeni mahalle xebata wira yani o qas zêde nebû û çünkü ser wiya ew heye. Ser wiya işte mesela xanî manî hatiye feqat ew tiştê ku heykelek wira hatiye dîtin ewana kirine mize. Xebata wira tuneyî feqat em bêjin xebata girê miraza xebata girê keçelê yani Qaraxantepe xebata Sayburç xirbê siwar evana dest pê kiriye dewam dikin û hinek ew ziyaretê dinê jî hîn dest pê nekiriye. Tabî dervayê Rihayê da em bêjin xebata girê Kortik va yani hemen hatiye qedandin xebata girê Fila hîn didome yani gelek ciya va xebat hîn dewam dike. Hîn didome yani dewam dike. Tabî mesela dema wirana da ew tiştê ku derkeve holê hêdî artık tê fehm kirin. Yani mesela hêdî merî zanî yani çi bûye. Mesela berê digotin yani va ziyareta girê miraza tapınağı yan jî işte anıtı va çi ye. Yani pir yani merî fehm nake dibe ecebe tapınağı fakat ana dibêjin mesela ziyareta girê miraza aslında ne tapınağı ne tenê anıtı. Ziyaret ne tapınağı. Hîn nöh tê fehm kirin. Mesela ama de dîroka gelê vira da em bêjin dîroka gelê lokal da dîroka em bêjin gelê wira mesela bi giranî Kurd wira jiyan dikin. Aslında di çanda wiya da di kultura wiya da hinek lêkolîn batana çêkirin aslında wira çi ye
hinek daha başta atfam kirin. Çünkü de zihniyeta mesela bêjin lêkolê da va heye dibêje ya tapinaxe mesela ciyê em bêjin ibadet ciyê ibadet tenê ya tapinaxe ya anıtı. Fakat mesela jiyana gundîtî da ne tapinaxe ne tenê anıtı. Ziyaret em bêjin rewşa ya hinek daha hususiyeta ya hinek daha cudayî yani. Hinek daha cudayî. Di ziyareta da zihniyeta pîrozbayî heye. Zihniyeta pîrozbayî heye. Mesela gelê gundî îro jî em zanin. Mesela gelê bajar û di em bêjin cudayîya gelê zihniyeta gelê bajar û gelê gunda çi heye? Gelê bajar siniflik topum. Em bêjin yani evana bi giranî tekilî rojane jiyana xwe dewam dikin. Sinif heye bajarda fakat berê gunda sınıf hoqa zêde tuneyî yani. Ji ber ku wira da mesela tapınma tuneyî. Ama wira da çeyî mesela bi axê ve dişuxulin her tiştê xwe çand ve şivanî ve jiyana xwe daboriya xwe çê dikin di zihniyeta wana da pîrozbayî heye. Her tiştî ji bo zihniyeta gundî da her tişt pîroz e. Her tişt pîroz e. Mesela em bêjin nam pîroz e, genim pîroz e, em bêjin em bêjin heywanê ki xwedî dikin ewana giş pîrozin, ew karê wana giş pîroz e. Ji bo ya em dibêjin aslında va ziyaretê wekî girê miraza zihniyeta gundîtî wira da hat çêkirin. Wira da zihniyet bawerî kî hat avakirin. Ew em bêjin petroglîfek wira hene, mesela em bêjin ew qabartmayek wira hene, ew em bêjin dibêjin ya te biçimlî mirov. Ewana giş rîtwelê wira da mesela hinek tişt diqewimî. Tabii mesela di wira da dema van tiştana çê dikirin tabii mitolojiyekî wiya jî heye yani. Em bêjin mesela çîroka wana jî hebû. Aslında di ziyaretgahê da çîrok çêbûn. Çîrok hate avakirin. Em bêjin çîroka çi? Çîroka çandî ava bû. Em bêjin çîroka ciwakbûyînê, çîroka em bêjin jiyanê gund. Çîroka jiyanê gund hate avakirin. Mêze devra da çi ye? Teknolojî û em bêjin zihniyet va pir mühim e. Mesela berê digotin mesela guhertin di siyasetê da çê dibe. Berê mesela zihniyetekî wa bû. Halbuki guhertin di siyasetê da çê nabe. Aslında di guhertinê dîroka da guhertinê destpêk aliyê aborî taybetî jî em bêjin teknolojî da guhertinê nû çê dibin û bi viya ve girêdayî îcar em bêjin zihniyetekî nû ava dibe. Bi hevdû ve girêdayî di ziyaretê da van tiştana çêbû. Em bêjin ziyareta girê miraza da zihniyetekî nû, teknolojiyekî nû hate avakirin. Di vî zihniyetê re em çi dibêjin? Ez bi xwe mesela gor lêkolînê xwe edibêm va zihniyeta yezdanî ye. Çima zihniyeta yezdanî binav dikim? Proto Hint Awropa zimanê Proto Hint Awropa heye. Tabii alfabeya veya nivîsa viya tuneyî. Çünkü wî demê em bêjin nivîs tune bû. Alfabet tune bû. Fakat ana bilgisayar teknolojiya bilgisayarê, teknolojiya em bêjin yapay zeka dîsa em bêjin disiplînên karşılaştırmalı disiplîne karşılaştırmalı mitoloji, disiplîne karşılaştırmalı em bêjin dil bilimi bi wana ve va zimanê em bêjin Proto Hint Awropa hêdî tê çêkirin. Mesela ew
قلانên ku di girê miraza da kom bûn hatin bahavdû muhtemelen mesela antropolog dibêjin wî demê her qilanekî ji marê wana 25 sî meriv ve çê dibin. Qilanê ku em bêjin wira da gund çêkirine bi gundîtî yani mesela ew bûne derbasê malbatî bûne ji mara wana 25 sî ye. Qilanê ku em bêjin ewek digerin ji marê wana jî nêzîkê 15-20 e di hinek deman da em bêjin nêzîkê 20 ya jî 10 qilan dema tê ser hevdû yani em kanin bêjin nêzîkê işte ji 500-600 belkî jî mesela heya 1000 kes kom dibin. Dûra da kom dibin. Tên ba hevdû. û tekiliyê wana bi hevdû re çê dibin. Mesela em bêjin bi giranî alışverişê wana çê dibin. Yani hinek qilan mesela hinek qilana ve ew digire. Em bêjin ji xwe ra dergîs digire. Eş digire. Hinek qilan mesela destê wîya da ji xwe ra mesela ew kevirê bi çaxmakê çêkirine wana dide ji wana jî em bêjin ew tiştek wana nêçîr kiriye wana digirin. Em bêjin bi hevdû ve ew dikin açık mübadele çê dikin. Mübadeleyekî vekirî çê dikin. Mübadeleya vekirî. Ji bo ya mesela em dibêjin di ilişkî da yani sosyal ilişkî da wira da derbasê merheleyekî nû jî çêbûyî. Çi ye? Em bêjin ji paylaşimê parkirinê em bêjin di nav qilanê da parkirinê derbasê di navbera qilanan da em bêjin parkirinên vekirî çê dibin êdî. Parkirinên vekirî. Tabii mesela dema te parkirinê vekirî te çêkir mutlaka mesela çîrokekî viya gerek hebe. Belkî müzîka wiya hebe. Belkî müzîka wiya hebe. Mesela vî demê da hinek rîtwel bi îlahî ve tê gotin ya. İlahiya ve tê gotin. Ha wî demê jî wira da mesela ji bo em dibêjin wira da işte çîrok hatine çêkirin. Mesela em bêjin dema tişt bi hevdû ve par dikin rîtwel hatî çêkirin. Tabii vana herdem ninin. Em bêjin belkî demekî em bêjin dema Newrozê hatine bahevdû. Yani dema şev û roj bûye wekî hevdû dema wî demê hatine çünkü vana tumutim nayên berhevdû. Di mutlaka xwezayê da guhertinê xwezayê da em bêjin belkî işte dema baharê belkî dema işte em bêjin berê zivistanê yani mutlaka demê vana jî heye yani. Dem hatine bahevdû û hevdû ve ew çêkirine tekîlî çêkirine û ji bo ya mesela wira da cara yekemîn em bêjin qurban hatî dayîn. Kurban hatiye dayîn. Erê. Qurban çi ye? Mesela berê wiya jiyana mirova çi ye? Me got işte nêçirvanî û berevkarî ye. Dema nêçirkarî û berevkarî da ti derî mesela ew em bêje heywanek ti yani ti dixwazî ti wiya bigirî ti bi aletekî ve ti wiya dîrek dikujî yani. Direkt dikujî. Fakat va ziyareta da xweza hatî guhertin em bêjin wira da dar û daristan hatî guhertin işte em bêjin babetên heywana jî hatî guhertin berê heywanê mezin hebû ana mikrofaunayî. Mesela em di ew ê da dibêjim ew makrofauna hatî guhertin yani heywanên mezin em bêjin mamût işte gergedan vana êdî çûne fakat heywanên nûh em bêjin işte peskûvî işte bizin em bêjin dewarên nûh işte hesp xezal heywanên nûh hene fakat va heywanên nûh biçûk in û mesela vana bi les hereket dikin. Bi les hereket dikin.
Jbobya gerek neçra wana jî teknik olarak gerek teknikeki nüh derxin ki va hayvana ev bikin yani. Neçra vana bikin. Edi burada mesela hayvan em bêjin bi kêrî ve digirin. Türkiye dibêjin sürü avlama yöntemi. Burana da mesela nezîkê va ziyareta mesela gelek nayê nîqaş kirin ciyê tuzağê em bêjin haywana heye. Wiyara Türkiye dibêjin awlaq. Awlaq. Yani ew haywanê kêriya wana bi saxî tidigirî. Bisa em bêjin kêriya peskuviya bi saxî tidigirî. Tinakujî. Bi saxî tidigirî. Tidigirî tînî ti dixî ciyekî ku derê em bêjin derdorê wiya bi kevira ve çê dikî navê wiya çi dibe? Em îro dibêjin axur. Bele mamoste ez carna cî ez kevim nava xaftina te lê bunu ji te dixwazim ji ber ku hinkî pirsê hevala jî hene carna wisa em dikarin pirsê wan jî bigirin wisa? Tabii yerin. Mesela hevalê Elî pirsiye gotiyekî em bêjin ji ber ku berhemên nivîskî nînin piranîn ser dîmenên ku li ser dîwara hatin komkirin wan wekî berhem girtin wekî em bêjin qanit hatin girtin û hanîn roja me. Ew yek a didiya jî çîroka gelê herêmê. Mesela gelek li herêmê dijî em bêjin îro em bêjin Kurd di herêmê dijîn. Dema merû ku li vê civaknasiya ku te li ser wayê berhemên sala kiriye tu Kurda gelek ku îro li herêmê hemû wî gelê tu çiqa di nava wan berhema da dibînî îro? Ana mesela berê dema min goya mesela navê vana em çi bêjin? Navê vana yani ji nû ve lêkirin o qas hewce nakim. Mesela merî zaten her gundê xirabreş pirs ki yani mesela kalê wana em bêjin pîrekê wana pirs ki ew ê çi bêjin ew biş wer dibêjin dibe va ew e ziyareta dara Göbekliyê. Mêze dibêjî ziyareta dara Göbekliyê. Henek da mesela henek zaneyê wana çi dibêje dibe va ziyareta girê Mirazayê. Mêze nav zaten navê vana di çanda gelê wira da zaten heye. Yani mesela dura hewce dikite wira ra bêjî taş tepeler. Ha ziyaret çiye? Mesela ziyaret çiye? Me bi xwe lêkolîn kir. Ziyaret di zimanê Proto-Hint Avrupa'da za kevir e. Tê mana kevir. Di zimanê Sümera'da jî za kevir e. Kevir yani. Mesela îro di zaraveyê em bêjin Zazakî da jî sî dibêjin em îro. Mesela henek ciyek eger kevirê wira heyî em çi dibêjin? Dibêjin zinar. Ya di vî zimanî de heye. Ha demek za kevir. Rek xirek di zimanê Proto-Hint Avrupa'da zaten dibe em bêjin alî işaretkirin. Rex yönetmek, yön göstermek. Yol göstermek. Yani tevi mane. Ziyaret yol gösteren tepeler anlamında. Tevi mane yani. Giren ku meri buwana ve kanı vi alanı biş tam bike. De nav vi alanı da hakimiyet akut çeke. Mesela nokta eki çeke. Bu vi noktayı ve tıkanı mesela vi alanı da hareket bike. İroji mesela meriye ku gerçi şivan mıvane ku em bêjin ew gundê Zagrosê gundê Torosê jiyan dibin ewana werdikin. Mesela bi şevê dema hareketiki ti çi dikî ti mesela girekî mezin girekî her dem. Çünkü xwezaya çiyayê da her dem çiya tê guhertin. Her dem tê guhertin. Mesela havînê ti derê ciyekî ayrıyê
زوستانê te derî berf e em bêjin biharê derî her derşînayî ye yanî te nikanî wiya zû zû nas bikî tu çi dikî mesela wira da îşareta çê dikî ku mesela te dibêjî a te dema çûyî girê em bêjin işte girê miraza her berber rojhilat her girê miraza her wiha demek ki vana berê mesela va ziyaret berê ji bo hakimiyeta ser heremê çêkirin berê wana îşaret kirine berê îşaretin yani Mamose ciyek rê teraw dikin Mamose ew derhat kolandin berhemê ku terketin dan nîşandan ew dîroka ku bi destên zorê bi hinkî baweriyên ku bûbûn serdest yani destletariyên rojhelatan navîn ku ji xwe re dikir bawerî û bi wan baweriya em bêjin rojhelata navîn kiribû destê xwe ev berhemên ku piştî kolana em bêjin girê miraza da derket xuya kir gelek tiştê wan vala derxist derbarê wê derê de mir dikare çi bêje Mamose? İşte burada mesela ez bi xwe mesela va yani tabii herkes mesela dema tiştekî nûh derdkeve herkes zanebûna xwe nûh ve te yani ew dikî em viyara mesela dibêjin gözden geçirme tekrar gözden geçirme mesela em kanim ji bo xwe jî ben bêjin mesela tiştek me fehm kir vay mesela dema cîkî de tiştek nûh derdkeve tu dixwazî wiya fêm bikî berê tiyê ew gelê ku wira jiyan dikin mesela gelê ku zû dayî wira jiyan dikin aslında çanda wana kultura wana ti ser kultura wana lêkolîn çêkî tu wiya hîn zêde daha kanî baş fehm bikî eger tu wî gelê wira dema tu nebînî tabii ki tiyê mesela ji wira re navekî nû tiştê nû tiyê bêjî hele bise ez ji xwe re navê wiya çi bên ya jî em bêjin yorimên nû tiştê nû tibe halbuki tiştê nû tineyî tamam wira da ji dîrok ve em bêjin ji dîrok ve tiştê ku tên guhertin mesela em dibêjin îz dişum tarîsel îz dişum ha di kultura ew gelê wira da zaten heyî va ha dudiya mesela dema me tiştekî derxist mesela me tiştekî derxist ew ya jî em dibêjin anakronîk bakış açısî sanki em bêjin berê viya 12,000 sal jiyan wekî îroyî em bi mantıqê îro ve em bi nirîna îro ve em bêze dikin civakê em bêjin rewşa civakê îro ve em berê viya 12 sal dinirxînin tabii var ne rastı yani çünkü di 12 salda gelek guhertin tê çêkirin em diyara dibêjin anakronik bakış açısî va jî çiltin mesela va jî çiltin ha êrast çi ye êrast em bibên îzafî yani her tişt di dema xwe de tabii tenê di dema xwe de dema îzafî tê gotin îzafî her tişt tenê serbixwe ne çünkü tiştekî serbixwe çê nabe mutlaka mesela derdorê wiya çê hêyîse tiyê bi wana ve wî tiştî nirxandina wiya çêkî em bêjin dema dîroka Mezopotamya dîroka Sumera dema tu dinirxînî tu kanî dîroka Sumera bê em bêjin çiyayê Zagrosê gelê çiyayê Zagrosê gelê çiyayê Torosê em bêjin bê gutiya ya jî dîroka Sumeriya bê em bêjin proto Hint Ewropa kultura Hint Ewropa kes nikane yani fehm bike çünkü Sümer tenê xwe bi xwe çê nebûn ki xwe bi xwe çê nebûn yani
ji mesela hene klanê zor hatine, hene klanê em bêjin ji çolê hatine, hene klanê wira hatine bahevdû, tabî rewşa xweza heye, em bêjin îklim tê guhertin, dema îklim krîzekî aborî çê dike, ha rewş çê dibe, gelekî nû çê dibe. Yani ji bo ya mesela dema van tişt derdkevin gerek merî ew tiştî di coğrafyaya wira da di dîroka kulturê wira da bigerî û tu bi wî rengî ancak em bêjin yorum bikî şirove bikî. Dema tu wiya qut bikî işte şiroveyê wiya bikî tu tiştê mesela rast em bêjin encamê rast tu nakevî. Ji bo ya mesela dibêjin işte ziyaret ne tapnağı. Ziyaret tapınak ne yani? Çünkü ziyarete da zihniyeta yezdanî heye, zihniyeta pîrozbayî heye. Ez ji bo ya dibêjim mesela yezdanî Türkî karşılığı wiya çi ye? Karşılığı wiya em dikanin bêjin adakçı kutsayıcılık. Adakçı kutsayıcılık. Yani her tiştî ra kurban dedin, mesela wira kultura geleneka kurbanê ava bûye. Kurban wira da dest pê kiriye. Kultura kurbanê divan ziyareta da ava bûye. Berê wiya kurban tuney. Yani berê wiya adak zihniyetî tuney. Berê wiya yezdanî tuney. Yezd zaten di zimanê Avesta da adak. Dayen, datî, vermek. Dayen, datî. Yezdanî adak sunmak. Adak adamak. Ji bo ya dibêm yani pîrozbahiya bi qurbanan ve her tiştî pîroz dikin yani. Va zihniyeta gundîtiye. Va zihniyeta gundîtiye. Qurumê vana jî ziyaretgahin. Ha dûra viya çi ava kiriye? Viya jiyana em bêjin cotkarî û şivanî ava kiriye. Mamose birasî em bêjin yani em dikevin wê çîroka mirovahiyê, çîroka em bêjin lekolîna ku me goya bi salan ku te li serê xexevatê dû û dirêj ku te daye meşandin wekî berhemek têr û tije jî em zanin li gelek pirtûk firoşa jê ew bi berhema te hevalê ku temaşe dikin dikarin wê jî bibînin. Di vê navberê de ew xexebatê te wî jî min got dixwest nîşanê hevala bidin. Ev berhemekî têr û tijeyê ez pêşnerê hemû hevala dikim. Dikarin li ku bigîjin vê berhema te? Vira mesela kanın ser internetê tevayê internetê kanın navê wiya binivîsînin gelek malper da ew çê dibe yani. Mesela kanın İdefix, Kitap Dünyası işte yani va malperê pir ciya da kanın ew bikin yani. Belê. Yani xexevatek wisa ye gelek lê agahiyên ewekî me got çawa rojane dîrok xwe diguherê dema tiştekî ku di dertê te dinêrê hemû gelek em bêjin agahiyê ku em dizanin aslında ew agahî ne rast hinekî dertên hemû agahiya ser û bin dikin. Xevatek wisa ye divê ku hinek bixwazin derbarê kirê miraza derbarê em bêjin civaknasiya herêmê ku xevatekî bigire dest herî çapkaniya baş ya em dikare bêje ya mamoste İrfan yorgun e di rojek nêstir dikarin ku bixwazin wê bigîjinekî wekî ku heval jî got dikarin ew pirtûk firoşên ku li gelek pirtûk firoşa ya ma bêjin hema li hemû pirtûk firoşa jî heye. Mamoste li gel vê yekî xevatê bi vî rengî hêjî hene yani xevatê te li kolînê xevatê te bi vî rengî di pêş tu dikarî vê jî wala rojê pêş te xevatê di jî hene yani mizgînî wisa hene. Erê va
Pirtûka yekî da bi giranî ser em bêjin civakê em bêjin destpêk yani civakên em bêjin nêçirvan û berevkar bû. Dûra civakê gundiyan yani civaka gundîtî köy toplumları ve em bêjin xebata dinê jî cîlda dinê jî bi giranî ser civakên şaristanî yani uygar toplumlar civakên em bêjin sınıflî devletlî ser wanayê tabi di vî alî da jî mesela hinek tiştê nûh ya jî em bêjin şiroveyê nûh gerek merî ew bike mesela di nav vira da mesela dewlet çi ye yani hîn me em bêjin rola viya di nav civakê da çi ye va pir tê nîqaş kirin tabi di vira da jî em bêjin Mezopotamya başûr başûra Mezopotamya pir muhîm e çawa em bêjin di civaka gundîtî da em bêjin işte Bakûra Mezopotamya pir muhîm ise çünkü wira da destpêk kiriye ve giranî jî ez ji wira ra dibêjim Dicle Fırat havzası Kuzey Dicle Fırat havzası tepelikler havzası yani em bêjin herema gira gir çünkü wira da pir gir hene girê Mirazayî girê Keçelê heye tim pir gir hene her gund jî ser girekî çêbûye ji bo ya mesela Bakûra Mezopotamya Bakûra çemê Fırat û Dicle di dîroka em bêjin gundîtî dîroka em bêjin cotkarî û şivanî da pir muhîm e ciyê yekemîn e em jê ra dibêjin ciyê em bêjin ciyê zayîna civakê gundî ne zayîna wana wira da çêbûye Tirkiye em dibêjin olus sürecî ha îcar gund civakê em bêjin şaristanî yani civakê uygar civakê bajarî ewana jî îcar Bakûra Mezopotamya aşağı Mezopotamya yani em kanin bêjin işte başûra Fırat û Dicle îcar wira mekanekî pir muhîm e ji bo em dewlet çi ye bajar çi ye em bêjin sınıf çi ye hiyerarşî çi ye ticaret çi ye zanetkarî çi ye ji bo bersiva vana îcar başûra herema Fırat û Dicle pir muhîm e ana em bêjin gelek lêkolîn van jî ji bo bersiva vana bidin bi giranî tên wira da ciyê muhîm çi ye ew bajarê nûh in mesela bajarê ana heya nika em bêjin arkeolojî de derketiye Holê bajara Uruk dibêjin ana dikeve em bêjin Iraqê dikeve Iraqê herema Iraqê da dewleta Iraqê da heye Uruk jiyana bajarwanî da ana ciyê enkevne wira da em bêjin nivîs hatiye îcat kirin wira da tapnak hatiye îcat kirin wira da xwedamendî hatiye ava kirin xwedamendî mesela em çawa dibêjin Yezdanî çawa di ziyareta da hatiye ava kirin se di aliyê zihniyet da îca xwedamendî jî di başûra Mezopotamyayê da jiyana bajarî da hatiye ava kirin ji bo ku bersiva vana merî bigere îcar virana pir muhîm e ha xebata dudiya bi giranî ser virayê yani ser civata şaristaniyê bajariyê em bêjin ser işte nivîs çawa bûye em bêjin xwedamendî çawa çêbûye çawa pêşketiye rola wiya çi ye
Mesela duvra da aslında din çiye, xwedamendi çiye. Mesela denav ciwatê da van tiştana pir tê nîqaş kirin. Mesela gelek cara din û xwedamendî dikin navhevdû. Halbuki din û xwedamendî tiştê eynî nîne yani. Xwedamendî tiştekî dinê, din tiştekî dinê. Ha ji bo nîqaşê vana îcar vî xebatî da heye. Mamoste vekî pers hatiye gotinekî mesele ev îro gelek rastiyê ku dertên holê vekî kaniyek rastî li wê dertên yani ew kesê ku ew agahiyên ku ser wan hatine girtin hani wisa xuyat ke te agahî veşarî nikarî tu veşêrî yani hêdî agahiyê dibin axê da jî di dertên ser riyê erdê ew agahî ku dertên hinekî em bêjin serdestê pergalê mesela nasnameyekî li serê hate veşartin dîrokek hate tinekirin yani ev dîrok gelek ca jî mimerû dîrokê wê nasnameyê merû navîne gelo ev kesek ku em bêjin xewatekî ew bike di rastiyê civaka ku heyî civaka em bêjin di zagrosan bigire heyanî em bêjin ruhayê di wê herêmê da dijî wan agahiyê gelek berfire mesela divên hinekî em bêjin tiştê ku li wê dirê derketine hatine veşartin agahiyê wisa hene tu wan agahiyê çawa divînî yani dibêjin sîstema heyî wan veşartî ku ew rastî nên dîtin evana divên şehîr efsanesî ne yan jî tiştekî wisa heye bîbiya te Ana mesela tabii siyaset mesela uyacağım kanı ez kanı muhabecim civak yani ne tane ser siyaseti dimeşe. Civak de değişim sosyolojiye da ez bixwe mesela giştim vî fehmê ez bixwe dibêjim ser pênc sîstema dimeşe. Pênc sîstema. Vana sîstemê civakî ne. Va sîstema yekemîn ya çi yekemîn sîstema ekonomiyê aboriyê. Her civat mecbûr ki ji xwe re aboriyekî çêke. Sîstema didiya çi ye? Sîstema em bêjin tekilî yani sosyal ilişkî. Her civak mutlaka sîstemekî tekiliyê wiya heye yani. Bihevdûra em bêjin di navbera em bêjin cinsiyeta di navbera sinifa da di navbera gela da yani sîstemekî tekilî heye. Asisiya sîstemekî em bêjin güvenlikê heye. Her civat mecbûr ki ji xwe re sîstemekî xwe parastin çêke yani. A çara her civat mecbûr e sîstemekî siyasetê heye. Yani rêvebirina rojane. A pênca çi ye? Her civat mutlaka zihniyetê wiya heye. Zihniyetekî heye. Sîstema wiya zihniyetê heye. Va pênc sîstem di nav xwe da em bêjin mejiyê wana bi em bêjin heye. Her sîstem mejiya wiya ayrı ye, cuda ye. Fakat zihniyet em bêjin mejiyê va sîstema tevayî ye. Ana mesela dema tiştekî nû derdkeve di rewşa îro da tenê her tişt tenê ser siyasetê tê em bêjin nirxandin. Halbuki siyaset tamam siyaset em bêjin sîstemekî ye yani ew jî sîstemekî civakî ye sîstemê gelan e fakat her tişt ne siyaset. Her tişt ne siyaset. Çünkü dema siyaset pir pêş dikeve
Vî çaxê mesela hinek rastî gor berjewendiyê siyasetê tê înkar kirin. Çünkü siyaset rêvebirina rojaneyê. Va tişiya we. Mesela em bêjin îro siyasî aliyê rewşa siyasî da em bêjin dewletên dibêjin ki ulus dewlet hene îro. İşte dîroka viya işte em bêjin di sîstema kapitalizmê de ava dibe. Hezar û em bêjin şeşt û nehê da yani Cumhuriyeta Hollanda dema ava bû şûn da rewşekî nûh di dinyayê da çêbû, sîstemekî nûh çêbû. Em ji vî sîstemê ra çi dibêjin? Kapitalîst sîstem. Gor viya mesela ulus dewlet ava bû. Nêzîkê 220-230 dewlet ava bû. Tabii tekîlî tenê ser berjewendiyê va dewletana çê dibin. Fakat mesela em bêjin gel dîrokî, em bêjin aliyê çandî, kulturî, aliyê sosyolojiyê rastî va tenê. Va tenê ne yani di dinê da tenê dewlet tin hene yani. Ama tu dema mesela aliyê sosyolojiyê tu nêzik dibî, tu derî herema Zagros û Torosê tu mêze dikî tamam burada gor siyaseta em bêjin hegemonî hinek grubên kulturî, dîrokî, sosyolojî tu belkî qebûl nekî. Ama tikanî wana înkar bikî. Dema mesela girê miraza belkî eger tu goya kultura ew heremê tu heya kultura heremê ve vî tiştek derdkevin tu neynî ba hevdû tu zaten rastiya girê miraza rastiya em bêjin Göbekli Tepe tu fehm nakî. Tenê bi siyasetê ve jî tu nikanî fehm bikî. Çünkü siyaset çi ye? Siyaset mesela tê sözleşme dikin. Mümkün yani belki enstitüya ki burada va xebatê arkeolojî didin meşandin ji bo berjewendiyê dewleta mutlaka tiştekî wana heye yani. Heya cîkî mesela belki izin dane, heya cîkî nedane. Mesela hinek tiştek derdkevin mesela em bêjin basînê da em kanin bibînin ama tiştek naxwazin em nikanin bibînin. Belki çend sala şûn da em ê bibînin. Ji bo ya mesela berjewendiyê siyasî tabii ki yani hinek tişta vedişêri yani. Hinek tişta vedişêri. İcar em çi dikin mesela em kanin bi bilimê ve bi ilm ve em bêjin bi sosyolojiyê ve bi tarîxê ve em bêjin dîroka çandî ve dîroka kulturê ve mesela em kanin wana belki sedî set ne rastiya wiya ama em kanin mesela nêzîkê rastiya wiya fehm bikin. Yani viya kanin zimanekî henekê xwe pê kirin gotin zimanekî wisa nîne zimanekî bi navê evkê wisa nîne bû zimanê heştemîniyê cîhanê. Netewekî înkar kirin bû û em bêjin hinkî berhem derketin berhemên yêzane derketin li wê axa pîroz. Bû bertiva gote 12,000 sal ev gel li vir dizî vê nasnamê hûn nikarin înkar bikin. Pirasê ji bo wê yekê gerek ev axaftina te ji bo min girîng e axaftinekî dîrokî ye axaftinekî wê bikeve arşîvê bi salan wekî ji ber ku te bi salan serê xwe serê êşandiye em bêjin ew xebata ku li herêmê hatiye kirin wekî bi ruhî belkî bi fizîkî ku ev navdîrê bi ruhî ew agahiyan jî kom kiriye wekî pirtûkek hêja te heştiye ji bo vî gelê ez te gelek pîroz dikim hêdî em hatin ber bê dawiya bername gotinê te dawî tu dikarî ji me ra çê evkî ji ber ku me nizanim demûsa çû me her têm hatin dawiya bername mamose. Erê
tabii yani mesela va mijar pir mijarê mühim in aslında. Ji bo mesela gelê vira jî mühim e. Bi giranî zaten ji bo gelê viranan mühim e. Tabii dema merî ser nîqaş dike tewmêze dikî dem derbas dibe. Têrê nake. Çünkü mesela gelek tişteyî yani gelek tişteyî dema eger tu yani civak tiştekî em bêjin pir alî ye. Yani ne tenê yek alî ye. Em ez Tirkî dibêjim çok boyutlu bileşik sosyal kültürel bir yapı. Civak em bêjin tiştekî wiha ye yani heyemekî wiha ye. Ama te mesela ser hinek tişta eger pispor nebî ji bo ya te tiştê mesela em bêjin belkî ser tiştê rast ser numûneyê rast tikanî encamê çewt herî encamê çewt. Ji bo ya mesela va dema tê nîqaşkirin hemen wext derbas dibe hemen mesela gelek tişteyî kêm dimîne bi giranî jî kêm dimîne aslında tim kêm dimîne. Tabii dem bi dem her ku derre yani hinek daha pêş dikeve zanebûyînê mirova zihniyeta mirovayî her ki derre pêş dikeve her ki pêş dikeve jî mecbûr e xwe car dinê mesela em metoda ilmî bilimsel icab dike ki her tiştê ku nûh derketse tu ew tevayî bilgiyê xwe bi nûh ve tu bidî ew kirin yani em dibên sorgulama yeniden sorgulama. Mecburi yani tiştê mutlak tune yani. Dîrok bixwe jî mesela ez pir tişta de zew dibêjim dîrok çîrok yani. Çîrok. Etimolojiya dîrok bixwe jî mesela veke di zimanê erebî da jî werge, di zimanê gelek gela da jî werge dîrok çîrok yani. Mesela tu tiştek derdkevî bi wana ve tu çîroka mirovayî dibêjî. Ji bo ya gerek mesela hinek tişta merî mutlak nek yani. Her tişt dema tiştek nûh derket bûya ve tiye mantıklı, tutarlı mühim vayî. Her tiştî da gerek mantık, tutarlılık, yöntem yani metodoloji pir mühim e. Ha dema tewiya kirse tim pêşketin çê dibe, tim guhertin çê dibe, tim em bêjin nirîna mirova jî fere dibe yani. Fere dibe. Ha dema nirîna mirovatiyê fere bû çi dibe va tikanî em bêjin ew bendê ku ji bo berjewendiyê siyasî hatiye kişandin bendê siyasî ya jî em bêjin rojane aborî ew bendek hatiye kişandin dema nirîna te fere be tikanî wana derbas bikî. Yani nirîna fere ancak tikanî van bendê ku veşartinê em bêjin bendê ku mesela hinek rastiya veşartinê çok az ilma te, çok az fêrbûyîna te, çok az hînbûyîna te, çok az em bêjin lêkolîna te pêş bikeve hoqa jî tivan bendana ti yeko tikanî rakî ye. Ji bo ya mesela va xebata me jî aslında ji bo viyayê ye. Arman çi ye? Mesela armanca me ne tiştekî xira kirine. Armanca mesela êmî bixwe ez dixwazim xwe nas bikim. Xebata me wiha yani. Mesela ez dixwazim xwe nas bikim. Ez kî me? Dîroka me çi ye? Ez di nav dîrokê da ku derê da me? Mesela çanda me çi ye? Civaka ku ez nav da mesela hatim dinê va civak çi ye? Xebata me tenê vayê ez dixwazim xwe nas bikim. Yoksa xebata me ne tiştekî dinê ye. Ez kanim viya bêjim. Em gelek spas kirin mamose ji bo tevlebûna te di vê xeleka bernama heda mamose civaknas İrfan Yorgun bu mêvanê bernama me em gelek spas kirin ji bo wan em bêjin dewlemendiya agahiyê wê
بهیویا کو جاردن امرین گل هف او برنامه کوسا تیرو تجلک گل هف دینه ما مسا گلک سپاس ام هاتن داویا برنامه خاطره و هوانو ببینید خوشیه دا دم باش اجی جوارا سپاس کم ایو که ما گدار کرن ما تماشا کرن گشاجی اولا گش سپاس کم ببینید خوشیه دا شب باش ایوار باش دم باش هر دلشاد و بختوار مینن هوانو دم باش شب باش